ji xeta pazeyê tebaxa heya xeta pazeyê Şubatê di nav PKK de çek û dijwarî. Beşa yekem, pazeyê tebaxê û analîza wê ya objektif, analîza şer ji herekê heta HPG. Ev 37 sal li ser şerê çekdariyê PKK di pazeyê tebaxa 1984 de dayî destpêkirin ra derbas bû. Bi vê çalakiyê PKK yekem rêxistina xwe ya çekdarî an ku damezrandina herekê Hêzên Rizgariya Kurdistanê jî îlan kir. Bi derxistina sê çalakiyên ku li Erh û Şemzînan û Çataxê bên kirin, wê damezrandina herekê bihate ragihandin. Çalakiya Mehsûn Korkmaz a li Erh û pêk anî deng da. Lê her du çalakiyên din bê bandorman. Herçend wisa dixuye ku çalakiyê Erhê şerê çekdarî tê destpêkirin jî lê bi rastî PKK di sala 1977 de dest bi çalakiyên çekdarî dike. Di vî mavê nîv sed salê de xeta îdeolojîka PKK armanca wê, dijminên wê, rêbaza wê, qadên wê yê şer û her wiha gelek tiştên dîn hatine guhardin. Lê belê ev guhardine ne ji ber şert û mercan tên guharîn. Naberoka guharînê cuda pêş dikeve. PKK ne guhariye, lê ber bi eksê cuda veçûye. Ew guharîna eksê wekî ji xeta Mehsûn Korkmaz a pazeyê tebaxê ber bi xeta Abdullah Öcalan ya pazeyê Şubatê ve belav bûye. Ma Kurd çeqek ji Tirkiyeyê ne. Bingeha daxuyaniya damezrandina herekê Hêzên Rizgariya Kurdistan ku di pazdeyî tebaxê de hatî îlan kirin de li ser redkirina kolonyalîzmê û avakirina serxwebûna netewaya Kurd û welatê wî Kurdistan bû. Di daxuyaniya îlanê de ev gotin hebûn. Armancên kolonyalîzma faşîst û pêjeroja ku ew ji bo gelê me dibîne diyar e. Wekî netewe û gelên dibin xulametiya kolonyalîst de ji nav birin. Dixwazin Kurdistan û gelê Kurd bikin beşek ji Tirkiye û neteweya Türk. Me wekî koleyên îtaatkar ji bo xwe bidin karanîn. Her tiştê ku hereke di daxuyaniya xwe de red kirî, îro bûye bingeha paradigmaya Öcalan. Demokratîzekirina Tirkiye di bin nasnameya jorîn a Tirkiyebûnê de yekbûyîn û bûna parçeyek ji neteweya Tirkiye. Bingeha armanca proje çareseriya Öcalan e. Cihê ku Abdullah Öcalan armanca xwe herî zelal rabe dike, ev îmralî ye. Öcalan ji kesê lêpirsîna wî dike, Atilla Oğur re dibêje. Xurmê darê neteweya Tirkiye, em Kurd jî çeqên wê darîne. Peyra Öcalan bi sedan rûpelên pirtûkan dinivîsîne ku bikare Kurda bide qebûlkirin ku ew çeqek ji dara neteweya Tirkin. Pêdivî ye ku em kevanekê vekin û viya diyar bikin. Bûyîna çeqê darê tê wê wateyê ku her tim were kezaktin. Ger Kurd çeqek ji neteweya Tirk bin, wê dem bi dem ew çeqên wê darê werin birîn ku ew dirêj nebin. PKK wekî tevgireke dijî şoreşgerî. Guharandina armanca PKK bandora xwe heta guhartina navan jî dike. Ew rêxistina leşkerî a bi navê herekê di sala 1986 da bu aregek e. Yani Artêşa Rizgariya Gelê Kurdistan. An ku ji rizgarkirina neteweya Kurdistan ve guhezî rizgarkirina mirovên Kurd. Lê belê bi salên 2000 re PKK hema di tut devgerên xwe yên leşkerî da navê Kurdistanê nehişt. Hemû hêzên xwe yên leşkerî wekî hêza parastina gel kom kirin. Pişra ji bo Rojava yekîneyên parastina gel YPG ava kir. Ji bo Bakur yekîneyên parastina sivîl YPS ava kir. Ji bo Şingalê yekîneya berxwedana Şingalê YBJ rêxistin kir. Ev guhartin ne bi sedemên guncav an jî tesadüfî çêbûne. Armanca PKK bi van guharandinan dixwaze navê Kurdistanê û netewa Kurd wenda û nediyar bike. Pir giring e ku Kurd mihaseba şer û dijwariya vê nîvê sed sala PKK dayî meşandin bike. Lê belê şîroveyên wan pêvajoyên dîrokî naêne kirin. Ew şîroveyên heyî jî yên PKK û dewleta Tirka dagirkerin. Diyara ku di cîhana lêpirsînê de ku aliyekî xwe diparêze, aliyê din jî wana wekî şeytan dinirxîne. Pir rastî dernakevin holê. Di şîroveyên PKK û dewleta Tirk de rastî têne veşartin. Dewlet hemû pêvajoyên PKK bi pêngav diş Tirkiyeyê ve girî dide. Ku bi teşvîqkirina hêzên biyanî ku dixwazin Tirkiye tune bikin pêkitê. Mîsogere ku dagirkeyê Kurdistanê yê herî xeternak di derbarê xwe û şer da agahiyên rast belav neke. Her tiş li ser çîrok û propagandayê tê te ava kirin.
rêbazek bi vî rengî manîpulasyon ji hêla PKK ve jî tê bikaranîn. PKK tevahiya dîroka xwe li ser çîrok û propagandaya ava kiriye. Li gorî daxuyaniyên fermîyên PKK her tişt bi saya Abdullah Öcalan çêbûye ku berdewam gavên bêqusûr diavêt. Her kes paşverû ye, xirab e, bêxêr e, li Öcalan rêberek bêqusûr, bêkêmasî û pîroz e. PKK tenê li ser bawermendî li ser lingan maye. Wisa diyar dibe ku nirxandina vê pêvajoya 45 saliya Bakurê Kurdistanê li gorî wan her du manîpulasyonên propaganda û têgehiştinê de ji me re alîkar nabe. PKK dîroka Kurd înkar dike. Bi gotina ku PKK şer dike û xwînê dirêje, yek rexneyê herî biçûk jî naête qebûl kirin, yên rexna bikin jî têne aferozkirin. Bi taybetî nifşê nû yê Kurd danayên PKK bi hestiyarî nêz dibe û bêyî ku were pirsîn û şikbirin hemû tiştê rast qebûl dike. Lê bilê zirar û sextekariya ku PKK di dîroka Kurdistanê da çêkiriye ji ya dewleta tik zêdetir e. Ji ber ku vegotina dîroka Kurdistanê PKK bi xwe re dide destpêkirin. Li gorî vegotina PKK, beriya PKK Bakurê Kurdistanê û heta li tevahiya Kurdistanê Kurdayetî nebû, Kurd nebûn. Kurdîtî ber bütûnebûnê ve diçû. Bi PKK re Kurdê mirî ji gorê hate derêxistin. Xala ku dawiya vê axaftinê de gehiştiye ev e. Ger PKK tunebiya, dê Kurd wenda bûbûna. PKK çî bike rast e. Wê demê herkes deyndarê PKK ye. Pêwîst e herkes îtaatê bi PKK re bike. Dema ku PKK vê dike, dîrokê wekî mîtolojîk dinîrxîne û vegotina wê bi hestiyarî dike û rastiyan vedişêre. Tiştê ku PKK dibêje tenê efsaneyek e. Lê berê di rastiyê de bi hezaran înfas hene. Kuştin, valakirina gundan û êşa wan zarokên şirêwî hiştî û ajansên îstixbaratê rêkeftinên bazirganiya li ser xwîn û ciwanên Kurd heye. Ya herî giring şerrekî li dijî kê bi çi armancê tê kirin, kes nizane heye. Ya rast şerrekî li dijî Kurdan bi her awayî tê meşandin heye. Kî şer dike, kî dimeşîne. Ji destpêka şerê PKK û vir da tenê li Bakurê Kurdistanê zêdeyî 40,000 kesî jiyana xwe ji dest daye û bi hezaran gut hatine valakirin. Bi hezaran kes birîndar bûne û bi milyonan Kurd penaber bûne. Gelê Kurd kuştinên kiryar nediyar, înfas, zîndanîkirin û şewitandina gundan jiyan kirin. Bi hezaran ciwan ji bo şerê dijî dagirkerî berê xwedan çiyan. Dîrok bi dehan mînakan dagirtiye ku armanca gel û armanca bazirganên şer dimeşîne neyêke. PKK ev tekoşîna gelê Kurd neafirandiye. Gelê Kurd ji xwe milletekî şerker e. Gelê berxwedêr e. Herdem berê xwedaye çiyayê bilind. Rexnekirina PKK naêdwataya rexnekirina gel, Kurd û rexnekirina yên canê xwedan e. Bereva jî eşkerekirina dîroka PKK ya di nava 5 salan da ku çawa PKK bûye tevgêreke diş şoreşa serxwebûna Kurdistanê û xwedî derketina li xwîn û keda gelê Kurd e. Ji ber vê yekê em ê detay û çîroka dîroka PKK ya şir û dijwariya wê ya 5 salan ji we re binivîsînin.